Temaşevanên Çarpel Medya xêr hatin bernameya Rûpelên Rojava. Beriya her tişt ez lêborîn ji we dixwazim ji ber ku bernameya derbas bûye min nikaribû pirsên we werbigirim. Bi rastî girtina pirs û persîv dayîna wana de piçekî zehmetî ji bo demê bernameyê. Ji bo wê çendê ez ji we re soz didim her car di dawiya bernameyê ez ê pirsa we bigirim û bernameyê bi dû wîna de ez ê hewl bidim persîva wan pirsa we bidim. Ji xwe di nav hin pirsên we hin pirsin hene hewqas girîng in ku bernameyekî taybet ji bo persîvdayîna wan pirsa de heye. Her wiha cara derbas bûye Birêz Brahîm Bilo ji me pirs kiriye gotiye derbarê helwesta Kurda de û hilbijartina parlemanê Sûrî li ber heqê vîna de vê mijarê pirs kiriye û ez bawer im ku ji ber ku ev hilbijartina parlemana Sûriyê di rojevê ye min xwest ez îro vî bernameyê xwe li ser vê pirsê de bidim şoreva şoreva bikim yanî rewşa ew hilbijartina li Sûriyê. Ji bo ku em bikaribin rewşa îro fehm bikin ez bawer dikim ku pêwîstî em biçeke hilikşin di nav tarîxê bizanibin parlemanê Sûrî çawa pêk hatiye û rewla Kurda de di nav vî parlemanê çawa bûye. Her hûn dizanin ez pir zêde pir yanî bilind di nav dîrokê ez ê hilnekişim. Hûn dizanin ku Sûrî ji xwe parçekî ji Împaratoriya Osmanî bûye wiha mabû heta 1920 de. Piştî wîna de êdî peymanê Sêvr û peymanê Lozan çêbûye û peymanê 1921 de di neqeba Tirkiye û Fransa çêbû. Sûrî jî ketiye bin ew koloniya yan dibêjin protektora ê Fransiyê. Parlemanê yekemên ê li Sûrî çêbûye 1932. Wê şaxê de Sûrî dîsa li bin destê hukmê Fransa bû û hilbijartin demekê parleman çêbûye, destûrekî çêbûye û parleman û hilbijartin hatibû kirine. Lê piştî wîna de hûn dizanin jî êdî ketiye rewşa şerê cîhanê duyemên û piştî şerê cîhanê duyemên 1943 yekemên piştî yanî ev şer hilbijartinekî nûh ê parlemanê Sûrî çêbûye. Di wê hilbijartinê Kurdekî pir bi nav û deng Hesen Haco ango Haco Axa ketiye di parlemanê Sûriyê û çiqas hatibû jê hatibû Jemer xwestiye rewşa herêma Cezîrê û Kurd li wan dara de jî û hemû miletên din neteweyên din û Filah û Kurd û Mesîhî û Yezîdî û falan ê ku li wê herêma Cezîrê dijîn xwest ku şertê jiyanê wana de pêş bixe û baş bike. Wê şerê de di dema ku Hesenê Haco parlamenterê Sûrî bû, ê ku li ser hikûm Şikrî Quwetî bû û li gor tiştên ku tên gotine yanî bi taybetî bîranîna Cegerxwîn, Cegerxwînê Nemir di nav pirtûkê xwe de jiyana min e, digot ku Şikrî Quwetlî gelek baweriya wî Kurda ve dihat bi taybetî bi Hesenê Haco. Ji xwe bûbû Hesenê Haco weke destekî wî ê rast e, hewqas her tiştê xwe dispart wî re de. Bi dû ew yanî ez behsa dema hilbijartinê û parlemanê ê 1943. Hûn dizanin jî ku Sûrî di 16 Nîsanê 1946 serxwebûna xwe girtiye û ji bin destê hukmê Fransa derketiye. Salekî piştî wîna de piştî serxwebûnê dîsa hilbijartina li Sûrî çêbûye û carekî din jî Hesenê Haco bûbû endamê parlemanê ketiye qezenc kiriye û ketiye parlemana Sûrî. Serokê Komarê carekî din jî Şikrî Quwetî bûye. Mixabin ku ew hikûmetkî ew hikûmetê pir zêde dirêj nekiriye ji 47 de 49 de Hesnî Zeîm derket û înqîlab çêkiriye yanî darbekî çêkiriye û bi rengekî nera şer'î hikûm girtiye destê xwe de. Di 49 de jî heta em ê bêjin heta 58 de di Sûrî rewşa Sûrî qet nerûniştî bû û sê çar darba çêbûne hinek çûn hinek hatine falan û hinek distûrên demkî derdiket dîsa weke distûra 1950 de ê ku derketibû ortê de lê feqet dîsa em dikarin bêjin rewş qet nerûniştî bû. Heta 1958 de 58 de çi bûye? 58 de dewleta Sûrî û Misir bi hev re bûbûn yek û. û Komara Ereb ê Yekbûyê derketibû ortê de. Ez dikarim bibêjim ku di wê şerê de yanî di 58 de û bi dû wîna de heta hatina Be's li ser hukm 63 û bi dû wîna de ji xwe piştî Be's jî rewşê Kurda de roj bi roj xerabtir bûbû. Xerabtir bûbûye ji ber ku ez ê bêjim pan-erebîzm e yan neteweyîzmê ereba ê ku pir dijwar derketibû ortê de. Lê dîsa tevlî vîna de ew yekîtiya Sûrî û Misrê de pir dirêj nekiriye ji 58 de heta 61 de ji xwe 61 de ji hev veqetiyane û car dî êdî Sûrî ketiye bi serê xwe de carek din distûrekî nûh derba çêbû û hilbijartinekî nûh eyar bûye ji bo Eylûlê 1961 de. Di dema ku Yekîtiya Sûrî û Misir çêbûye 58 de beriya wêna de ji xwe 57 de weke hûn dizanin li Sûrî partiya yekemên ê Kurda de hatibû mezirandin PDK'ya Sûrî wê şerê de pêk hat. Di hilbijartina Eylûlê 1961 de êdî nûnerên Kurda û nûnerên partiya PDK xwestin ew jî tevlî vê hilbijartinê bibin û qaşo ango weke dewletekî demokrat e ê ku hin gelek partî dikevin hin bi rengekî azad têkevin hilbijartinê. Lê belê ew lîstê ku hatibû dayîn ji xwe serokê lîsta Nureddîn Zaza bû û di eynî wext du heb Kurdên bêjin cotkar ji ber ku qanûn wê şerê de wilo digot hûn dizanin ku wê demê de Sûrî ber bi sosyalîzmê çûbû û qanûnê wê digot ji bo hilbijartinê tim û tim sinifê kedkar û cotkar û falan divê ew jî derkevin namzetê xwe ji bo parlemanê bidin nîşandan. Ji bo wê çendê Nurettîn Zaza du heb cotkarên Kurd û yek fileh jî ji herêmê Cizîrê danî li ser lîsta xwe de û lîst bi vî rengî de derbas bûye ji bo hilbijartinê. Lê belê weke hergav ji bo Kurdan ve îstixbarata Sûrî hatina Nurettîn Zaza girtine û bê îşkence kirine, tazîb bê kirine, dixwestin wî tehdîd dikin, digotin tu mecbûr e xwe vekişîne ji hilbijartinê, çênabe ku tu bibe namzetê hilbijartinê. Nurettîn Zaza tepkî daye û gotiye tu carî ez namzetê xwe venakşîne, demokrasî ev e, divê mafên me heye ku em jî tevlî van hilbijartinê bibin. Îstixbarata Sûrî êrîş daye li ser partiya PDK'yê û 120 heb hatine girtin, di nav wan 120 heb komîta rêveber ji xwe ango Nurettîn Zaza û Osman Sebriye û Hemê Reşo wê şerê de hersê hatine girtin. Ev hikûmetê jî di 61 de zêde berdewam nebûye, 1900 Martê 1963 êdî derba Be's hatibû ortê. Derba Be's hatibû ortê û carek din jî nasyonalîzmê pannasyonalîzmê Ereb ê xurt û dijwar derketiye ortê de û ez dikarim bibêjim ku di wê demê jî 61 de heta 63 hatina Partiya Be's planên an tarî an nexweş an zêde nejatperest li ber heqê Kurdên Rojava hatine girtin. Her wiha hûn dizanin êdî mesela dibêjin hijmartina netewên ê Sûrî îhsa di 1961 de hatibû kirin tenê li muhafaza li herêma Hesekê û li gor vê hilbijartinê gorî 120,000 hîn zêdetir Kurdên Rojava ji wetan ji hin netewiya Sûrî hatibû derxistin, nasnameyê wan ji destê wan hatibû girtin û hesab kirine weke biyaniyên li erdê xwe de. Piştî wîna de ji xwe bernamece yan projeya Kemerê Erebî derketibû ortê de. Welhasil yanî ez ê bêjim ew netewê Ereba ku derdiket dixwestin ew weke netewê bindest dixwest xwe biparêze û mafên xwe ê rewa bigire destê xwe de, lê di eynî wext ew bi xwe jî bûbû miletekî şoven e û ew jî mafên miletên din ji destê wan digirte. Ev tiştê ku heye peyvekî ê Voltaire tîne bîra min. Hûn dizanin ku Voltaire fîlosofekî Fransî ye ê ku bi nav û dengê ji xwe digotin fîlosofê ê ronahî ye û ew rewlekî pir û pir mezin di nav şoreşa Fransa lîstiye. Voltaire çi dibêje? Dibe mixabin ji bo ku em bibin welatparêzekî baş gelek carna de êdî em pêl li neteweyên din dibin dikin. Rastî tiştê ku netewa ereb û ew pan-erebîzm e eynî vî tiştî de bûbû ji bo ku ew bibin welatparêzin û xwedî li mafên xwe rewa derkevin êdî miletê kurd perçe kirine û tu maf jê re nehiştine heta mafê nasnama ji destê kurdên Rojava hatibû wergirtin. Belê weke min got 1963 Be'es hatibû ser hukm û êdî ji wê pêveyê ez dikarim bibêjim ropelekî pir tarî li tarîxa Sûrî dest pê kir. Partiya Be'es sîstemekî pir balkêş e, tiştekî pir enteresan e. Yanî dema ku merov behsa vîna de bike ez bawer nakim di nav dewletên din bi vî rengî de ew sîstem hatibû dayîn. Bi taybetî sîstema hilbijartina parlemanê. Sûrî 250 endamê parleman yanî kursiyê parleman heye. Di nav van 250 partiya Baas di nav destûrê û di nav qanûnê hilbijartinê çi danî? Danîbû Ji van 250, 166 kursî ango evana de bi hilbijartin û bê hilbijartin ev rezervê ne ji bo Partiya Baas. Hilbijartin ne bi navê yekî de li ser lîsta çêdibe. Ew lîste jî girtine. Li lîsteyê girtiye weke min got 166 ev garantiye ji bo Partiya Baas. Ji derve van 166 17 jî 17 kursiyê ê parlemanê, ev jî ji bo partiyên din ê ku hevalbendên Partiya Baas ê ku bê re li hev hatine yan koalîsyonekî çêkirine. Demekî ji 250 kursiyên parleman 187 em dikarin bi rehetî bêjin 187 ew ji bo partiyê Be'es û hevalên wî nebe dibîne 63 ev ji bo kesatiyên serbixwe bi vî rengî de êdî hilbijartine li Sûrî bi vî rengî de çêdibû û ji bo wê çendê tu carî xelkên Sûrî miletên Sûrî pir û pir guh nedana hilbijartina parlemane û bi dilê xwe de neçûne dengê xwe bidin û timî digotin bi me û bê me ye, bi dengê me ye yan bê dengê me de ji xwe Partiya Be'es wê derkeve û wê ew hakim e û ew pirranî ye di nav parlemanê. Rewş wiha berdewam kiriye heta 15 Adarê 2011 serhildana Sûrî çêbûye û weke şoreşekî derketiye li hembera ev rejîmê dîktatoryal e, rejîma yek partî ye, rejîmek ku partiya Be'es ji xwe destê xwe daye hemû desthilatiya dewletê û hemû enstîtuyên dewletê û ji xwe evêna de di nav destûra Sûriyê ê ku 1973 de çêbûye madeyê wî 80 de dibe 8 dibêje vekirî vekirî dibêje dibe partiya Be'es ew nûnertiya rêbertiya dewlet û rêbertiya civakê dike. Belê. Piştî ku şoreşa Sûrî min got 15 Adarê 2011 dest pê kiriye, miletê Sûrî dixwestin ku ev tişt bê guhertin, ji xwe ew destdaniya Partiya Be'es li ser hemû saziyên dewletê rabe, qanûnekî nû ê partiyên polîtîk çêbibe, destûrekî nû û gelek tişt ji xwe ew bi nav bernameyê xwe ê derbas bûye me behsa vîna de berfireh kiriye. Ez bi kurtayî bêjim bê me li ser mesela hilbijartinê. Yanî gelek daxwaziyên rewa çêbûye. Esad jî Beşar el Esad serokê Sûriye li hembera van daxwaziya gel rabû di 2012 destûrekî nû çêkir da çêkirin bi hinek pisporên hiqûqî û falan lê li bin kontrola istixbarata Sûriye û bê ku bi opozisyonê û bi kesên ku heye û bêyî ku bi Kurda de helbet bide û bistînê ji bo ku îtîfaqekî çêbibe û li gor vê îtîfaqê. distûrekî nûh derkeve. Ew distûra 2012 helbet yanî ji distûrê 73 de gelkî baştir bûye. Yanî gotin ev madeyê 8 mera kiriye. Alîkî din jî gotine heta 2012 Serokê Komarê Sûrî bê siray dihatiye hilbijartin. Wê şaxê de gotine ji do car du dunimê pê ve nikare berdewam bike bê hilbijartin serokê dewletê. Weke din qanûnekî nûh ê partiyên polîtîkê derxistine lê belê lê belê digotin partiyên polîtîk dikarin têkevin hilbijartin û kampanya hilbijartin û falan lê dîsa ew kursiyên ê partiyên Be'es weke xwe mane, yanî demekê em vegeriyane weke xwe ye û ew distûra nûh ê 2012 û hilbijartina 2012 helbet tu demokrasî neanîbû Sûrî. Li wê hilbijartinê 2012 dîsa Kurda de derketine, piştî wîna de jî 2016 car dî hilbijartin çêbûye. Yanî ji dema krîza Sûrî Heta ev hilbijartina dawî ê ku di 19 Tîrmehê 2020 de yanî berê çend roj ê ku derbas bûne ji dema krîzê heta şerê de sê hilbijartin çêbûne 2012 2016. Di nav vê parlemanê 2012 û 2016 kesê ê ku balkêşê weke Kurd ê ku di nav de bûye Omer Osê bûye. Ew birêz Omer Osê jî Ne ser nav partiyên Kurda de hatiye hilbijartine, ji xwe li ser herêma Şamê de hatiye hilbijartin û weke kesatiyê bi ser bixwe ye li ser navê xwe de ê şexsî hatibû hilbijartin. Lê belê em dizanin ku li Sûrî jî kesên ku bi serbixwe jî namzetê xwe datînin eger îstixbaratê qebûl neke ew nikare êdî namzetê xwe deynin û ji xwe dernakeve hilbijartin nikare qezenc bike. Belê ew jî heta 2016 ye. Ama ew hilbijartina ê dawî ê ku weke min got 19 ye Tîrmehê 2020 de çêbûye. Ji bo vê hilbijartinê Omer Osê hemen hemen derket got ez xwe vedikişînim ji hilbijartinê berê namzetê xwe daye û gotiye ez xwe ji vî hilbijartinê vedikişînim ez naxwazim berdewam bikim bê ku sedem diyar bike. Lê belê di nav Kurda de kesê ku wiha xuyayî bi nav yanî weke Kurdekî û bi navê Kurda de ê ku xwe nîşan daye ne weke partiyên Kurda de tabii ez dibêjim weke kesayetî bi ser bixwe ye û ji xwe nêzîkê dewletê jî lê seroka partiya ciwanên ê Sûriye birêz Xatûn Pervîn Îbrahîm. Xatûn Pervîn Îbrahîm ew namzetê xwe daye ji bo vî hilbijartine ê 2020 ye û got ez tewra helwesta rêveberiya xweser û enekeseye û partiyên Kurda da dirust nabînim ji ber ku evana da hilbijartin boykot dikin. Ez dibêjim divê ku kesek hebe li parlemanê Sûrî mafên Kurda de biparêzê û ez namzetê xwe datînim û ez ê bi xwe ez ê herim parlemanê û ez ê li wan dera mafên Kurda de biparêzim. Bawer kim Xatûn Pervîn Îbrahîm piçkî zêde behsa mafên Kurda de kiriye û ji xwe ji bo wê çendê ye qezenc nekir. Derneketiye, nehatiye hilbijartin û bi xwe protesto dike, dibêje ev lêstîko lêstîkin çêbûye û nehilbijartina min ne dirust e, ez hatim hilbijartin bi dengê gel ê ku li wan dara lê rejîm nexwestiye ku ez derkevim. Ev weke kesatiyên hinek din jî di vî hilbijartina dawî de ango 2100 namzetin hebûn di nav wana de 25 heb ê Kurdan e. Di herêma Hesekê pênc hebin û weke min got li ser Qamişlo wan dera ê Hesekê ê ku bi ser bixwe ye û mesela Kurda diparast ji xwe ew min got Xatûn Pervîn Îbrahîm ê din li ser Partiya Komünîst in yan jî li ser Partiya Be'sê û ê nîzîkê Be's ê ku yanî nîzîkê hikûmetê Beşar el-Esed ê aniha serhilatiya Sûrî dike. Helwestên Kurda de çi bû? Yanî ev kesatiye ez wê dibêjim lê Kurd çi kirine ji bo vê hilbijartine? Rêveberiya xweser. Di yekemên bi rengekî pir zelal û vekirî gotiye, Diyar e ku Beşar el Esed tiştê ku li Sûrî çêbûye ji 2011 heta anha qet nagire ber çav û ji bo wî nade weke ku tiştekî li welêt çênebûye, dîsa bi serê xwe van hilbijartinê organîze dike. Ji bo wê çendeyê em dibêjin ev hilbijartine me têkiliyê me bê tune, em tu namzetê nadin, em tevlî vî hilbijartinê nabin, ji wiha zêdetir jî Rêveberiya Xweser gav avêtiye û gotiye tu sinduqên hilbijartinê di nav herême me ye nayên dayîn û ji xwe bi rastî jî di Rojavayê tu wêneyê yan slogane yan propaganda yan afîşên ê namzetên hilbijartinê nehatiye dayînê. Enekese bi xwe beyanekî yan belavokekî daxuyanî bi serê xwe de li ser vê hilbijartinê dernexistiye, lê belê ji ber ku enekese bi xwe di nav koalîsyona opozisyona Sûrî ye, koalîsyona opozisyona Sûrî ew helwesta xwe diyar kiriye, ew jî belavokekî heftekê an hûngo beriya hilbijartin derxistiye û gotiye, Ev hilbijartin ji bo me maskara be. Eynê ew mesxere ye û Emerîka eynê pey bi bikaranîna weke pêke nîne yanî çi ye hilbijartinê bi vî rewşî de nabe, ev hilbijartinê tu şer'iyetê wan tune û nayên qebûlkirin, eger hilbijartinê li Sûrî divê ku çêbibe, ev hilbijartinê divê li gor biryara Konseya Ewlekariya ê Neteweyên Yekbûye biryar 2254 ê ku dibêje berê berê divê hikûmetkî demkî çêbibe bê ku Esad tê de ye ya em ê bêjin bê Esad tê de ye piştî wîna de distûrekî nûh ji bo Sûrî bête dayîn li gor ev distûrê nûh êdî hilbijartin bêne organîze kirine lê beriya wêne de derfetkî bê dayîn ji bo hemûyên partî ji bo ku bikaribin rast rast bi azad û bi serbestî him propaganda xwe kampanya hilbijartinê çêbikin û bi azadî û bi serbestî bikaribin tevlî van hilbijartinê çêbibe. Ev anha ev rewş qet ne wiha ye û ev hilbijartinê ji xwe caribî dibêjim Maskarade nayên qebûlkirin. Bi rastî dema ku mirov tê de bifikirin ji dema ku şoreşa Sûrî dest pê kir, serhildan dest pê kir, hejmara xelkên Sûrî, miletên Sûrî 23 milyon e. Hûn dizanin ku îro 13 milyon û nîv ji Sûrî derketine, koçber bûne. Di nav 23 milyon tenê 9 milyon ê ku mana di nav herêma bin kontrolê Esed û qaşo evana de wê tevlî hilbijartin bibe. Lê ji wan 9 milyonin jî tenê 33 ji sedî de çûne dengê xwe dan, evana de jî em ji we re vekirî bêjin, gelek ji wana de ê memûr in û ê ku bi dewletê dixebitin û falan newêrin neçin dengê xwe nedin. Boyket nikarin bikin, eger boykot bikin ji xwe ceza li hembara wan tê girtin û îstixbaratê Sûrî ji xwe wan kontrol dikin, demekê gelek ji wana de mecbûr in herin dengê xwe bidin. Yanî 33% ji tenê ew ê ku ji nîvê miletê Sûrî hîn kêmtir e, ew çûn dengê xwe daye. Di vê şertên ha û mercên ha ev şer'iyetê rawertaya vê hilbijartinê li ku de ye? Kî dikare bibêje ev hilbijartinê li gor krîterên navnetewî ji derve vîna de? Gelê Sûrî îro hîç û hîç ev hilbijartine ji bo wana de ne derdê wana de kî derkeve. Ji xwe dizanin ku ew miletwekîlên ê ku derkevin na parlemanê berjewendiya wan naparêze, êşê wan nizane, derdê wan nizanin. Îro li Sûrî divê ku em bizanibin li gor Peymanê li gor krîterên û daxuyaniya Yekîtiya Netewa 83 ji sedî ji gelê Sûriye di bin sînorê feqirtî dijîn. 83. 580,000 meriv hatine kuştin. Bi sedin hezaran însanên hîn girtî ne. Û weke min got 13 milyon û nîv koçber bûne yan li dervî Sûrî yan li hundura Sûrî derketine herêmên din. Lîra Sûrî 170 172% qîmetê xwe wenda kiriye û ji xwe ji dema ku ew qanûnê Sezar di Hezîranê vî salî de dest pê kiriye, lîra Sûrî bi carekî qet êdî ketiye û nema merov dikare tiştekî bi vîna de bi vî lîra de bistîne. Derdê û êş û kul û xemgîniye û belengaziye û perîşanbûna gelê Sûrî li alîkî din e, ne li wê parlemanê û ne li wê hilbijartinê. Tiştekî din dikarim bibêjim. Feylesûfê Fransayî ê ku anha profesorê li zanîngeha zanînbûna polîtîk Pierre Rosanvallon dibêje, Heta demekî pir nîzî me digot krîterên demokrasiyê di nav dewletê çêkirina hilbijartinekî serbest û azad û demkî yanî her 4 sal yan her 5 sal gel bikaribe bi rengekî azad û serbest bê zext biçe dengê xwe bide. Û me digot qey demokrasî ev e. Lê anha dema ku em bala xwe didin, em divînin ku rewş li dinya de hatibû guhertin. Gelek welat hene qaşo hilbijartina organîze dike û dibêjin bi serbilindî binerin em dewletên demokrat ji ber ku hilbijartin li ba me çêdibe û milet diçe sindoqê dengê xwe dide. Lê belê Demokrasî û hilbijartin du tişt ji hev cuda ne. Rast e, hilbijartin ê serbest û azad bingeha yekemîn ê demokrasî ye. Lê ev nayê demokrasî ye ji ber ku gel piştî ku ruxsat, destûr didin yekî ku were ser hukm. Gelo ev meriv, ev serokê dewletê, ev parlemanê, ev partî ê ku bi hilbijartinê dengê ê pirranî girtiye, dema ku hatiye hukm, gelo bi rengekî demokratîk wê hukm bike yan na? Ev krîterê demokrasî ye. Ne ku tenê pirranî werin ser hukm, ne ku tenê bi dengê gel ê azad werin ser hukm. Piştî ku hatin ser hukm, wê çawa hukm bikin, ev demokrasiyê nîşan dide û krîtera demokrasiyê ew e ku pirranî çiqas cî bihêlin ji hindikê, ji ew kesên ku wan dakirine ji bo ku werin li gel wan hukm bike, çiqas pluralîzmê hebe hewqas dikare nîşan bide ku ev welat demokrat e. Êdî di Sûriye ne tenê em gelkî gelkî dûrî ew krîterên hilbijartinê û demokrasiyê kevne, em hewqas hîn zêdetir dûrî ev hevpeyvîn û krîterên ê ku zanîngehên polîtîkên ê Fransa nû pêk anîne ji bo demokrasiyê. Tiştê ku em dikarin bibêjin Kurd di vê hewayî û vê rewşa xwe de di Sûrî hîn gelek gav ji wan re lazim e ji bo ku bikaribin bigihin mafên xwe û bigihin ku bibin faktorekî bi rastî aktîv di nav parlemanê Sûriyê. Ez ji we ez we spas dikim ji bo guhdariya we li vê bernameyê û ez dîsa dubare dikim ger pirsa we hebe hûn bişînin di destpêka bernameya din ez ê hewl bidim persîva we bidim. Heta wê şevê de her hûn aram û dilşad bin.